Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî û selametî, bi tenduristî bimênin. Xewê xweş, xewnê xweş, şevê xweş hemû ê we bin û ji we re bin. Guhdarên hêja di ekranê de tiştê hûn dibînin ev fîstan a, ev gumlek a. Ev jî gumlek a. Gumlek û fîstan. Însan di xew de va bibînî şîrova wê çi ye, tê ser çi, wata wê çi ye. Dîtina fîstan û gumlek di xew de tê ser çi maneyê ez ê ji we re bêjim. Yek. Delaletî ser deynê însanî dikî, deyn. Delaletî ser maîşeta însan dikî, jiyana wî. We ya jî delaletî ser teqwa û ilmê wî jî dikî. Delaletî ser teqwa û ilmê jî dikî. Û şîroveke wê dî jî heye. Însan di xew de fîstan ya jî gumlek di xew de bibînî wê mizgînîk jê re werî. Îşaretê mizgîniyê ye jî. Însan di xew de bibînî gumlekî li xwe kî ya fîstanekî li xwe kî, şîrova wê çi ya wê bizewicî. Pîrek jî kê go bibînî di xew de fîstankî li xwe kî ya jî gumlekî li xwe kî, her du yek in. Tebîra şîrova fîstan û gumlek di xew de yek in. Jin jî di xew de bînî fîstanekî li xwe kî, gumlekî li xwe kî, ew jî wê zewaceke baş bikê. Heçîka fîstana însan di xew de bibînî gav fîstan li xwe kiriye fîstanê wî qeteha ye. Ya jî fîstankî qetehî li xwe kiriye çiya Wê ew însan dolemend bibî. Wê dolemend bibî. Wê zengîn bibî. Eger bibînî di xew de gawa fîstîna fîstanê xwe ji xwe dikî ya jî diqetênî wê pîreka xwe berdî. Belê. Ya jî kê şirîk newî hebin, ortax newî hebin, wê şirîkê xwe veqetî. Esasen dîtina fîstan, gumlek di xew de şan û şerefa însan ye di dinyayê de jî û di dîn de jî. Ê ku bibînî di xew de ga fîstanekî ya gumlekî li xwe dikî bê zendik. Bê zendik. Fîstan, gumlek li xwe dikî ema zendikê wî nînin. Ew çi ye? Şîrova wê çi ye? Ew însan însanek xweşik e. Însanekî delal e, maqûl e. Belê, di dînê xwe de jî sadiq e. Ê ku bibînî di xew de gawa wî berîka kirasê wî na pê ve zeliqiya. Ew çi ye? Wê ez naxwazim bêjim wê deriyê feqîriyê lê vebin. Belê. Ê ku bînî di xew de gewa wî gelik di xew de bibînî ê ku di xew de bibînî wilo gelik fîstane ya gelik gumleka li xwe dikî ew çi ye? Ew însan di axireta wî de jê re xêrine mezin hene. Tê de xêrê mezin hene. Belê. Heçîka dîtina gumlek ya fîstan ku spî bî çiya deyna. Ê ku bibînî gawî di xew de hineka fîstanek ya jî gumlekik hediye dayê ew çiya ew. Wê hinek xêreke qencîke mezin pê bikin. Wê li qencîke mezin ji terefê nave rast werî. Ê go bibînî di xew de, di xew de bibînî gawayî kirasê wî na lewitiye û qetahiya, fîstanekî ya jî gumlekî lewitî û qetahî li xwe dikî ew çiya? A Naxwazim bêjim ama şîrova wê na ew însan wê feqîr bî wê musîbet ne mezin werine serê wî na. Ê go bibînî yanî jin di xew de bibînî gawa wî fîstanek ya jî gumlekek nû li xwe kiriya faraha Gumlekî wilo fare dirêj ya fîstanek li xwe kiriya, fareh dirêj û nû. Ew çiya ji jinê re wê halê wê na rewşa wê na gelekî baş bûyî. Di dîn de jî di dinyayê de jî belê û wê jiyaneke baş bi zilamê xwe re jî derbas bikî. Belê. Heçîka Di xewnê de dîtina fîstan ya jî dîtina gumlek di xewnê de guhdarên hêja şan e, şeref e. Dîtina fîstanê spî ya jî gumlekê spî di xewnê de ji va tiştê dî baştir e. Însan di xew de fîstanê sor bibînî çi ya? Dîtina fîstanê sor delaletî ew însan şehweta wî heye. Xwe şehweta xwe de ya. A ema ê zer ku bibînî fîstanê zer dîtina fîstanê zer derê ser nexweşiyê dikî. Belê. A û Fîstanê wilo belek însan got xew de bibînî çiya wê sefereke bêxêr bikî. Wê herî rêke bêxêr. Ê got bînî di xew de gawa wî kirasekî, fîstanekî ya jî gumlekî li xwe dikî bê berîk. Berîkê wa tune na. Pişkokê wî jî tune na. Ew çiya gelek ser mirina wî dikî. Belê. Ê go go pîrek vê xewnê bibînî ya zilam bibînî lebese qemîse muelîmen wilo kirasekî edilandî wilo li xwe bikî ew însan ya wê hecê bikî ya wê erî birêke mezin da. Ê gobînî di xew de gawa wî kirasekî, fîstanekî kin li xwe dikî, ew fîstan ewretê wî na nanixumênî. Ew çi ya? Yanî nagî heta bi kaboka wî najî. Wê çexê çi ya? Ew însan di dînê wî de kêmasiya wî heye. Ê go bibînî di xew de Gewa wî fîstanekî li xwe dikî, fîstanê wî na ji qaşûlê dara ye ya jî ji pelê dara ye. Ew çi ya? Dibe wê rêkek li ber kevî, rêke dirêj wê di behrê de sefera wî kevî behrê. Yanî bi gemiyê wê herî deverekê. Belê. Ê go wilo bibînî gawayê kiraskî li xwe dikî, kiras ji pelê darê ya ji qaşûlê dara ya a ku nexweş bî wê herî rexî dîtiranê bêxatir. Ê go di xew de bibînî gawa wî fîstanê wî gumlekê wî na li xwe kiriya ema li ser wana hinek ayetê Quranê nivîsîna ew çi ya? Ew însan wê xwe bi Quranê girî, wê xwe bi riya Xwedê bigirî. Ê ku bibînî ga kirasê wî de boyaxa reş heye, ew çi ya? Delaletî ser qehra dikî û ser hiznê dikî. Ê ku bibînî di xew de Gawa wî fîstan, kirasê belevacî li xwe dikî, bermeqlûb li xwe dikî. Yanî ters li xwe dikî. Ew çi ye? Wê halê wî na, rewşa wî na bê guhertin. Ji rewşa adetê wê berevacî bibe. Hinek jê jî halo bil qusûrê nemeyzênin. Tiştin hene mane na ez zanê kitêba xewnin ilma dibê ê bibînî di xew de Fîstanê xwe bermeqlûb belavacel xwe dikî ji paş ve diçî cem pîreka xwe. Gunehkî mezin dikî. Carna fîstan dîtina fîstan di xew de delaletî ser xanî mal jî dikî. A belê. Ê ku bibînî di xew de gawa wî berîka wî na bi hev zeliqiya û warimiya bel bûya û devê berîkê bi hevdû ve zeliqiya ew çi ye? Wê ew însan hebikî feqîr bî. Ê ku bibînî ga di xew de kirasê wî na û li bûye du şeq. Ji serî heta binî siqintî ne wî hebin wê jê xelas bibî. Ê ku bibînî ga bi ferahî de jî kê û yanî wilo wilo jî kirasê wî qetaye bûye du şeq a wê Hinek însan di heqê rûmeta wî de xeber bidin. Ê ku bibînî di xew de gawa wî kirasê wî na ji aliyê pêş ve wilo qeta ya ew însan di bin gotina de dibêje hinek di heqê wî de tiştna dibêjin ew jî di bin bandora wa tişta de dimênî û halbikî ji wa tişta jî bêriya weke qiseta Hezretî Yûsuf. Ê got bînî gawa wî fîstanê wî na ji aliyê Lingê wî na qut bûye hatiye qetandin şîrova wê çi ye şîrova wê tiştê di heqê wî de tê gotin rast e. Weke qiseta Nebî Yûsuf. Ê got bibînî di xew de gawa wî kirasê wî ji ewra ye ew çi ye? Wê gelek nemet li ser çê bibarin. Belê. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê bernama me îro ya xewna di heqê fîstan û gumlek de bû. Fîstan û gumlek curê dîtina wana û li gor dîtina wana şîrova wana yeko yeko ma ji we re got Hadi hûn fîstanê xwe şikil xwe kin înşallah fîstanê we tim û tim spî bî û pîroz bî bi xatirê we.